Ligor welatiyên Tirkiye ji ber egerên siyasî û aboriyê hilbijartinên pêşwext misogere. Ew dema basa rewşa tevahî dikin didin zanîn ku heke rewşa heyî neyê guhertin dê qeyranên mezin di nav civaka Tirkiye da pêk werin. Welatî Savaş Çalışkan bi xwe karsaz e. Çalışkan ji dengê Amerîkayê re ragihand ku mûçeyê herîkên 28,000 lê kirêyeka xaniyekê 50,000 e. Li gorî wî ji ber egerên siyasî bi taybet jî ji ber rewşa CHP hilbijartineka pêşwext vebire. Erken seçim zaten %100 çünkü CHP'nin de şu an Hilbijartinên pêşwext sedî de sed wê bibe. Piştî ku li ser CHP betaliya mutlak hat girtin, ev yek hilbijartinekê pêşwext kir misoger. Ji bo desthilatiyê ev yek firsendekê mezin e. Ez bawer nakim ku vîya ji dest bifîtiline. Êdî vîya 6 mehan jê salek şûnda wê bibe nizanim. Lê vêbir wê hilbijartinekê pêşwext pêk were. Ji ber egerên hukukî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan heke hilbijartineka pêşwext nebe nikare bibe endam. Carmen Günay Özer jî li ser vê rewşê dibêje vebir piştî salekê hilbijartineka pêşwext dê bibe. erken seçim bekliyorum. Ez hilbijartinekê pêşwext çavrê dikim. Lê ew ê kengê bibe dikarim bêjim ku di sala 2027 da. Pir tişt dixwazim bêjim, lê ditirsim ku paşê bibe bela serê min. Lê belê bi kurtasî dikarim bêjim ku ev birêveberên me di her warî da perîşan kiriye û hilbijartinek jî pêdivî. Seçim şimdi Hilbijartin bi vê nevê wê bibe. Ez bi xwe malnîşinim. İdarekirin gelek zahmet e. Lê ez ji hikûmetê eciz nînim. Ku Erdoğan jî pir hez dikim. Li gor min sala pêşiya me hilbijartinek wê bibe. Partiya Gelya Komarê CHP ana bûye dû beş. Hêlekê da Kemal Kılıçdaroğlu di hêladin da jî Özgür Özer serî dikişînin. Bi sporên siyasî ra digihînin ku ev rewşa CHP ji bo desthilatiya Tirkiye ango AK Partiye firsendeka pir mezin e. hilbijartinekî lezgîn hîvîme, hilbijartinekî wextê xwe da veya hilbijartinekî ever kifşanine yani hilbijartinekî normal kifşanine tir lezgînî bike. Nava vê hilbijartinê de Kemalîst rehya xwe kifşe bikin. Li bere ev ji bo bikare bibe iktidar têrê nake. Opozisyona Tirkiye bangî Partiya Desthilat AK Partiye dike ku hilbijartina pêşwext were çêkirin. Lê hikûmet li hemberî vê bangê bêdeng dimîne. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Stenbol.